Li her cihekê bin dem baş deme pêşkêşkirina bultana demjimêr şeş û destpêkê de jî girîngtirîn ser nûçe. Şandeke Encûmena Niştimaniya Kurd û Partiya Demokrata Kurdistan Êran rewşa Kurdistana Sûriyê gotûbêj kirin. PYD di siyaseta binçavkirinê de berdewam û hîna çarenivîsa her sê nûçegihanên RK û Radyoa Rêbaz di zîndanên PYD de nexuya ye. Enekese wê roja koçbarkirina Mela Mistefa Barzanî roja yekê meha sêyan vejînê. Çaremîn roje û êrîşa Rûsya bo ser Ukrayna berdewam e. Dubare silav. Temaşevanê hêja me bultenê ji wê nûçeyê dest pê bikin ku di berdewamiya kiryarên revandina zaroka de PYD du zarokên din li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê careke din revandine ango revandine ku ew jî ev in Diyar Mihemed Mihemed dayik wê sala 2008 ne ji gundê Tilhacib yê Kobanê ye. Li rêkefta 26 ê duê 2022 an wate deh şemiyê hatiye revandin ji taxa El Cedîd li bajarê Kobanê hatiye revandin. Diyar Mihemed Mihemed li ger kurê mamê xwe Mihemed Îsmaîl Mihemed hatiye revandin ku Mihemed Îsmaîl Mihemed ew jî ji dayikbûyê sala 2008 ne ew jî xelkê gundê Til Hacib yê bajarê Kobanê ye li rêkefta 26 ê duê 2022 an wate deh hatiye revandin ew jî li taxa El Cedîd li bajarê Kobanê. Temaşevanê hêja ez ê nûçeyê dubare bikim. Doh li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê li taxa El Cedîd çekdarên PYD ango Tevgera Ciwanên Şoreşger ya Faşîst du zarokên Kurd yên bi navên Diyar Mihemed Mihemed ku ji dayikbûyê sala 2008 ne ji gundê Til Hacibê bajarê Kobanê ye li rêkefta 26 ê duê 2022 an revandiye û herwiha Mihemed Îsmaîl Mihemed ew jî ji dayikbûyê 2008 ne ji gundê Til Hacib yê bajarê Kobanê ye ew jî li rêkefta 26 ê Doyê 2022 an ji taxa El Cedîd hatiye revandin ku her du xelkê yek gundî ne, kurê mamê hev in, ji yek taxê jî û li yek rêkeftê hatine revandin li ser destê çekdarên tevgera ciwanên şoreşger ya faşîst. Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Partiya Demokrata Kurdistan Êran rewşa Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê gotûbêj kirin. Îro şandeke Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS bi serokatiya Doktor Kawa Ezîzî Serokê Nûneratiya serdana baregehê Partiya Demokrata Kurdistan Êran li bajarê Kuwê kir. Di dîdarê de rewşa Sûriyê bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî û danûstandinên Kurdî Kurdî û Hebûna Kurdan di Îtîlafê û Komîteya Nivîsandina Destûrê Nû yê Sûriyê de û rewşa Rojhilatê Kurdistanê hatine gotûbêjkirin. Herwiha di civînê de tekezî li ser bihêzbûna peywendiyên dîrokî navbera her du aliyan de hate kirin. Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser dîdara şanda nûneratiya Herêma Kurdistanê bo baregehê Partiya Demokrata Kurdistan Êran me li stûdyoyê li stûdyoyê mêvandariya Doktor Kawa Ezîzî Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kiriye. Doktor tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî eger di destpêkê de te ronahiyê bixê ser wê çendî de mijar in ku di serdana we de di hevdîtina we de hatine gotûbêjkirin çi bûn? Zor spas bi rastî jî îro mêvanê Partî Demokratî Kurdistan Îran bû li meqerê wan li Koyê, Koyê Sinceq. Em spasiya wan dikin li wê pêşwaziya wan ê germ. Bi rastî jî ew diyar bû ku dîtinê wisa gelek ême em jî û ew jî em bi hacetî van dîtinan e ji bo alogarî alegoriya nerîn li ser rewşa kurdî li Îran û li Sûriye, rewşa Sûriye, rewşa Îran, rewşa cîhan ême em weke çi fakter tê de ne yanî dîtinekî gelekî baş bû, gelekî bi faîde bû ji her du aliyan re. Baş e doktor li gorî ku nûçeya min de jî hatiye yanî li ser rewşa Sûriyê bi giştî Rojavayê Kurdistanê di wê hevdîtinê de hûn rawestan derbarê danûstandinên kurdî kurdî û pêşveçûnên ku niha diçin helwêsta we weke aliyekî kurdî yê Rojhilatê Kurdistanê çawa bû? Destpêkê em li ser rewşa Sûrî û ser rewşa opozisyonê û rolya me li opozisyonê de Em bi çi sîfetî di nav opozisyonê de ne? Me da xuyanîkirin enekesiyê weke keyanekî serbixwe temsîla Kurdan dike li Sûriyê. Yek ji heft pêgehên serekî yê Îtîlafa Sûriyê. Em hatin ser rewşa guftûgoyên Kurdî Kurdî û esbabê rawestandina wan a. Wan jî da diyarkirin ku ême jî wextê ziyaratê xwe em diçin Amerîka em gelekî ser meselê xwe û Îranê disekinin ku lê em carna behsa mesela meselê Kurdistana Iraqê jî dikin mesela meselê Rojava jî dikin. Ewî da xuyanî kirin ku yanî nerazîtiyekî Amerîkî ji guftûgoyên Kurdî Kurdî di Sûrî heye. Ji ber ku Aliyê Rojhilat yê Partî Demokratî Kurdistan Êran ev tişta hejora bû. Erê yanî rayê Amerîkiyan bo me neqil kir. Ji ber çi? Ji ber ku gelek ehzab in li hev nakin tewafuqekî siyasî di orta we de tune. Amerîkî we hane didin ku pêş ve biçin, li hev bikin. Û gelek araê wan gelek bi rastî jî gelekî araanî maqûl bûn û Bi rastî bo min jî gelek îstîfade min ji arayê wan kirin û diyar e dibê ku ev guftûgo berdewam bin. Amerîkî jî daxwazekî Amerîkî ye. Bi çi şiklî mabe ji mesleheta Kurdî ku ev îtîfaqî çêbibî. Mebesta te danûstandinên Kurdî Kurdî Rojavayê Kurdistanê ye. Baş e. Li vir de pirsek tê holê doktor. Ji ber çi Amerîkî ev nerîna xwe ya rasterast ji şandeke Rojhilatê Kurdistanê re gotin ji ber çi ji ENKS'ê û PNK'ê re negotin? Erê walla îja ji ENKS'ê gotibin negotibin em nizanin. Kesekî ji me negotî çi war gotine. Lê Amerîkî ne razî ne ji helwesta ENKS'ê û PNK'ê. Yanî ew xîlafatê di orta erdya de Amerîkî ji vê ne nerazî ne ji ber çi wan got yanî Amerîkî xuta gotê cem te tiştekî ji te dixwaze ew nayê çîroka naxwaze tiştekî emelî ji te dixwaze ew tiştê ku ew dixwaze dibê got lê gudarî bi çi dixwaze yanî zan ew mesleheta te jî di wê de ye yanî wilo tehdîd bûn mesail. Belê, baş e. Gelek spas ji bo Doktor Kawa Ezîzî Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku tu min re bûyî. Gelek spas Doktor. Bi beşdariya Siûd El Mella Serokê ENKS û Sekreterê PDKS û serkirdeyên ENKS û PDKS û bi dehan ji kesayetî û penaberên Rojavayê Kurdistanê merasîma şîna xebatkar Raxib Beşar li Hiso birêve çû. Merasîm li nivîsgeha rêxistinî ya PDKS li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê birêve çû. Kamîraya Arkê li wê derê amade bû, çend lêdwanek wergirtin. Berê her tiştî em pismamê hev in, birayê hev bûn. Raxib ê zêde em cemaet in berzaniyeta wî û hezkirina wî ji kurdayetiyê re, ji kurdayetiyê re û ji bo kurdayetiyê misteed bû ruhê xwe bide. Fe îro em nikarin tişkî bêjin illa em bê inne lillah we inne îleyh raciûn û bera serê we sax be û înşeallah wê bedaîlê wî hebin. Xisarek bû ji me re ke aîle û xisarek bû ji me re ke partî hizb. Fe em bi hêvî ne Xwedê me biewidîne. Inne lillah we inne îleyh raciûn. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan. Bi dilekî xemgîn, bi êş û azarekî pir mezin, ez koça dawî ya Andeziyar pismamê xwe Raxib Ferhan Bişar radigînim. Koçkirina wî sedhesret dilê me divekirin û destê qederê dirêj bû ji nav me bar kir. Xwedê jê razî bi dehê sala xebat nav rêxistinê Partî Demokratî Kurdistan kir, qehremanek bû bo avakirina rêxistinê, endezyarek bû di siyasetê de û aqilmendek bû bo bo danîna siyaseta partî li nav vê mintiqê, bajarê Hesekê. Bi rastî endezyar Raxib Beşar xebatkarek bû, têkoşerek bû, karîbû Bi karizmiya xwe yî zane û lêzan gelek hevala kom bike di nav refê Partî Demokratî Kurdistan de. Ji ber wê na em soz dixwin, em peymanê datînin ku em ê li ser wê rêbazê bin, ew rêbaza ku Xwedê jê razî û hevalî wî berî niha bi dehê sala kar û xebat kirine, em paşvekişiyê nekin û em berdewam bin. Domahîka wê de em sersaxiyê ji xwe û malbata xwe û ji xelkê xwe dixwazin. Cî bihişt be û serê miletê Kurd sax be. Belê îro bi dilekî xemgîn li pargeha rêxistinê ya Partî Demokratê Kurdistanê Sûriya li Hewlêrê û bi rê û resmekî fermî şûniya û behîdariya hevalekî hêja, buha, hevalekî payebilind û hişmend endamê Komîta Herêmî ya Partiya me bû. Mamosta Raxib Beşar bi dilekî xemgîn îro me wî ji dest da. Kadirekî pêşeng û çalak bû, ji maleke kurdperwer, niştimanperwer bû. Koçbûna wî bi rastî zû bû, xisaretekî mezin bû ji bo rêxistina me û dûrbûna wî valabûnekî di meydana xebatê de çêkir. Ruh û rewanê wî li goristanê şad be, cîhê wî bihişta rengîn be. Serê malbatê heval û hogirî wî sax bin. Rûsya di êrîşa xwe de bo ser Okrayna berdewam e û serokê Okrayna tekez dike ku ew li paytexta Bîlarûsya gotûbêjiyê li gel Rûsya nakin. Çaremîn roja û êrîşa Rûsya bo ser Okrayna berdewam e û serokê Okrayna dibêje êrîşa şeva borî gelek giran bû, Rûsya sivîl û bexçeyên zarokan kirine armanc. Bombebarankirina Rûsya kompanyayên neft û gazê yên Ûkranya kirine armanc û hêla veguhestina gazê jî li bajarê Xarkîêv hate teqandin. Hikûmeta Ûkranya hojdarî da nêşteceyên Xarkîêv ku bi parçeyên qumaşên ter pencerên malên xwe dapoşin ta ku ji teqîna boriya gazê parastî bin. Derbarê destpêkirina danûstandinan û ragihandina agirbestekê, Kremlin ragihand ku hikûmeta Okranyayê hatiye agahdarkirin ku Rûsya di dema danûstandinan de operasyona serbazî ranawestênê. Herwiha Kremlin ragihand jî ku hikûmeta Okranya bajarê Gomêliyê Bîlarûsî hilbijartiye ji bo destpêkirina danûstandinan. Welatên Îtalya, Îrlenda û Sîn helwêsta xwe derbarê êrîşa Rûsya bo ser Ûkranya nîşan dan û bêhtira wan jî tekezî li ser sizadana Rûsya kirin. Luigi Di Maio, wezîrê dervê Îtalya got ku pêşbînî tê kirin cenga Ûkranya demeke dirêj berdewam bike û em bi çavê xwe dibînin ku hêzên Ûkranî berdewam baravaniyê dikin. Wezîrê Dervê Îtalya got jî ku ew sizayên bi ser Rûsya de hatine sepandin gelek bihêz in, lê dem ji wan re divê heta ku bandora wan derkeve. Û ji alî xwe ve jî Wezîrê Dervê Îrlenda ragihand ku ew ên asmanê xwe di rûyê balafirên Rûsya de dabixin û hevbeşên xwe yên Ewropî jî bo vê çendê han dan da ku asmanên xwe di rûyê balafirên Rûsya de dabixin. Rûsya di çend demjimêrên borî de Kontrolkirina rîtma zimanê medyayî ragihand ew jî ta ku rêgiriyê bikin lê belavbûna her nûçeyekê ku xizmeta şerê Rûsya bo ser Okranya neke. Lêjneya Navdewletî ya Xaça Sor di daxuyaniyekê de amaje bi wê çendê kir ku ew dilgiran in bi encamên girjiya navbera Rûsya û Okranya ku li ser navçeyê jî durist kiriye û bi taybetî li ser navçeyên niştecîbûnê yên di nava Okranya de. Û ji aliyê xwe ve jî Wezareta Derve ya Sînê derbarê êrîşa Rûsya bo ser Ûkranya got ku pêwîst e Amerîka pirsyarê ji xwe bike ku kî bû sedema destpêkirina vî şerî. Vladimir Zelenskiy, serokê Ûkranya di nûtirîn peyam de derbarê danûstandinan got ku gotineke gelek heye derbarê danûstandinan û agirbestekê ji bo bidawîhatina cengê û Mînîskiya paytexta Bîlorûsya weke bajarê destpêkirina danûstandinan hatiye destnîşankirin. Weke serokê Ûkranya dibêje ku Ûkranya bajarê Mînskî hilnebijartiye, ji ber bêhtira berpirsên Bîlarûsya ji aliyê berpirsên Rûsya ve hatine destnîşankirin û ji ber ku ji nava xaka Bîlarûsya êrîşî Ûkranya tê kirin, lewma astema danûstandin li wî bajarî ango li Bîlarûsya werine encamdan. Her wiha serokê Ûkranya got jî ku wa çend bajarekî din pêşniyar kiriye ku ew jî ev in. Bajarê Warşo, Bratsvîla, Bodabest û Stenbol û her bajarekî din yan jî welatekî din bê ku ji nava xaka wê êrîşî Ûkranya nehatibê kirin. Di berdewamiya gotinên xwe de Serokê Ûkranya got ku êrîşa şeva borî gelek giran bû ji ber ku Rûsya navçeyên sivîlan bombebaran kirin û Rûsya li dijî tevaya çîn û tuwêjên Ûkranya şer dike li dijî zarokan Li dijî navçeyên ku bêhtira wan sivîl in û ti bingeheke leşkerî tê de nîne. Ji alî xwe ve Vladimir Putin Serokê Rûsya gotibû ku hikûmeta Ûkranyayê niha hikûmeteke mafyawî ye û Kremlîna Rûsî jî daxwaza danûstandinan kiribû û got ku pêwîst e ev hikûmeta niha ya Ûkranya were rûxandin. Li gorî ku hatiye ragihandin hîna Rûsya tevaya hêzên xwe di cenga dijî Ûkranya de bi kar neaniye. Nehatiye zanîn Rûsya çaverêya çi dike. Rûsya dibêje her çenda danûstandin navbera Rûsya û Ûkranya de dest pê bikin, êrîşa Rûsî li ser Ûkranya di dema danûstandinan de nayê rawestandin. Serokê Rûsya ferman kir ku sîstemê berevaniya stratejî yê Rûsî bi awayekî taybet bikeve haleta amadebaşiyê de. Îro Vladimir Putin, Serokê Rûsya di çarçoveya civînê li gel Wezîrê Berevaniyê Sergî Şwîgo û Serokê Erkanê Rûsya Valerî Gerasimov ferman kir ku sîstemê berevaniya stratejî yê Rûsî bikeve haleta amadebaşiyê de. Herwiha Putin got ku ev biryar karvedaneke li ser helwêsta berpirsiyarên Rojava û sizadana Rûsya ji rûyê aborî ve. Ajanseke Amerîkî ragihand ku eger heye îro Encûmena Ewlehiya Navdewletî li ser proje biryara pêşniyarkirî derbarê şerê navbera Rûsya û Ûkranya de bicivê. Di heyama 24 demjimêrên di heyama 24 demjimêran de Komeleya Netewên Yekgirtî xuleke awarte bo vê mebestê li dar bixe. Encûmena Ewlehiya Navdewletî civînek awarte derbarî şerê Rûsya û Ûkranya li dar dixe. Ajansa France Presse ya Amerîkî li ser zarê diplomatekî veguhest, biryar e îro êvarî Encûmena Ewlehiya Navdewletî civînek awarte li dar bixe da ku li ser proje biryara encamdana xuleke taybet derbarî şerê di navbera Rûsya û Ûkranya roja duşemê rêkefta 28 Sibatê ji aliyê Komeleya Netewên Yekgirtî ve bipejirîne. Weke heman ajansa Amerîkî daye xuyakirin, armanc ji vê xula awarte ji aliyê Komeleya Netewên Yekgirtî ve ew e, tevaya welatên herdem endam ku hejmara wan 193 ne. Helwêstekê derbarî şerê navbera Rûsya û Ûkrayna û binpêkirina Peymana Netewên Yekgirtî her wiha şermezarkirina şer bide. Li gorî wî berpirsê diplomasî ku bi tenê di rewşên awarte de ev mîkanîzm li gorî prensîpên Netewên Yekgirtî tê bikaranîn. Bê ku tu welatek ji her pênc welatên herdem endam di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de vîtoyê bikar bîne. Ewî berpirsî da zanîn jî ku ji roja duşema borî ve ev e çarem civîn ji aliyê Encûmena Ewlehî ve derbarî şerê di navbera Rûsya û Ûkranya tê lidarxistin. Eger li ser proje biryara pêşinyarkirî were erêkirin û qebûlkirin, di wê demê de Komeleya Netewên Yekgirtî di heyama 24 demjimêran de xula xwe ya awarte li dar dixe. Roja Înê, welatê Rûsya ku yek ji welatên herdem endam di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de vîtoyê li dijî projebiryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî derbarî operasyona leşkerî ya Rûsî bo ser Okranya bi kar anî. Ji roja Pêncşemê rêkefta 24 ê Sibatê wate ev e çar roj bi ser operasyona leşkerî ya Rûsî bo ser Okranya derbas dibin. Hîn jî şer berdewam û roj bi roj berfirehtir dibe. Welatiyên Ukranî ji ber tundbûna şer koçberî welatên cîran dibin. Di vê derbarê de Netewên Yekgirtî eşkere kir ku heta niha zêdetirî 120,000 Ukranî koçberî welatên cîran bûne. Wezareta Navxwe ya Polendayê jî ragihand, ji destpêka operasyona Rûsî bo ser Ukrayna heta niha 100,000 Ukranî derbasî wî welatî bûne. Îro 23 roj bi ser binçavkirina peyamnêrê RK û Radyoya Rêbaz Sebrî Fexrî re derbas dibin û ta roja îro çarenivîsa wî ne diyar e. Şeva Şemiyê rêkefta pêncê meha Sibatê 2022 an mîlîsên PYD li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê girtine ser mala peyamnêrê RK û Radyoya Rêbaz Sebrî Fexrî li pêş çavê malbata wî bi şêweyekî hovane ew binçav kirin û berev cihekî nediyar vebirin. Ji wî demî ve û heta roja îro ku eve 23 roj in û hîn jî çarenivîsa rojnamevan Sebrî Fexrî nediyar e. Herweha îro neh roj li ser binçavkirina Ehmed Sofî û Dara Ebdo herdu nûçegihanên Arkê û Radyoya Rêbaz derbas dibin. Li rêkefta nozdehê Sibatê milîsên PYD di berdewamiya helmeta binçavkirina rojnamevanan de li Rojavayê Kurdistanê herdu nûçegihanên Dezgeha Azadiya Rojavayê Kurdistanê û Radyoya Rêbaz Dara Ebdo ji bajarê Hesekê û Ehmed Sofî ji gundê Bane Qesrê bi ser bajarê Dêrikê ve binçavkirin û berev cihekî nediyar ve birin. Ji dema ku herdu nûçegihanên Arkê hatine binçavkirin û heta weke îro ku neh roj derbas bûn, çarenivîsa wan winda ye. Li ser ev mijarê berexwe dime cem Mamosta Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî yê Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye ku bawek rasterast min birêye. Mamosta Fuad dem baş beriya hemû tiştekî berdewambûna PYD di siyaseta terorkirina jiyana siyasî ya ragihandinê revandina zaroka her îro du zarok ji bajarê Kobanê binçav kirin. Demeke bêhtirî 20 rojan e Sebrî Fexrî çarnivîsa wî nexuye, Dara Ebdo, Ehmed Sofî û bi dehan rojnamevan û siyasetmedar yanî PYD siyaseta xwe de berdewam û heta weke niha bi tu awayekî paşekeş nekiriye di wê siyasetê. Silav û rêz. Û ew ê berdewam bike, ew ê nesekinînî jî. Ev beşeke ji siyaseta wê û ji stratîjiya wê yê zaroka bi kar bîne û zarok wek dibe peleke spî ye li ser dinivîsînin wek ew dixwazin. Ew felsefa xwe dixin serî wî, ew zarok digihe baweriyekê ji vê felsefê çêtir di dinyê tune ye û tu îstîdad li cem wî namîne li hinkî di gudarî bike. Ew rast e û jêr gotine ev rast e û vaya jî di serî wî dihat meyandin. Fe ev însan bû wek robot. Bû wek robot yanî çi çi wana jêr bêje ew seh e û bi talî ne mejiyê xwe dişixulîne û ne ne hazirik mejiyê xwe bişixulî jî. Û ê tersî vê siyasetê bêje li cem wî zarokî bi vaya dijminê milet û dijminê PKK û dijminê Serok Apo û li cem wî dibin veya tiştekî muqedes. Wek tu îro ji merovekî misilman re tu bêje wela ev dînê te giş şaş e. Fe dikeve wê baweriyê mixabin ser vê asasî jî xwe ava kirine û bala xwe bidê kewadirê wanî anha Ê ge xuyane ji Mezlûm Ebdê, ji Îlham, ji Alda giş bi zarokî birine yanî. Û bi talî ev siyaset ew ê ji karê wan be. Û kesek nikare wan vegerîne. Amerîka kare. Amerîka jî jêr ne lazim e. Mamosta Fuad te bi xwe jî te got ku Wê di vê siyasete berdewam bê. Baş e heta kengî miletê Kurd, zarokên Kurdan wê baca siyaseta PYD bidin. Ji ber çê sinûrek werê danîn ew sinûr pêwîst e bi çi rengî werê danîn heta ku êdî xelkê Rojavaya Kurdistanê bi awayekî em bêjin di rehet karibe di mala xwe de jiyan bike. Sînor nema tê danîn. Dema sînora gemdeynin derbas bû. Tiştê li ber xelkê heye ji welat derkevin zarokê xwe xelas kin. Çi ji bo dibistana be, çi ji bo leşkeriya neçar be, çi ji bo revandina zarokê wan be. Ev sê mijarê herî giring in bi siyasetê ve ne girêdayî ne, yanî ew kesanê dixwaze jiyana xwe li mala xwe bike, li xaniyê xwe bike, li gundê xwe bike. Tu têkilî bi siyasetê jî re tune yê. Lê ji bo çi bar dike? Ya ji bo zarokî nerin vê eskeriya vê partiyê ne bawer e ya jî xwendine ne bawer e ev xwendina tu armanca wê jî ev e ya jî ji tirsa zarokê xwe der e. Ev ne girêdayî beşê siyasî. Beşê siyasî tiştekî din e. Beşê siyasî Agahan hate di raporta xwe got, dest pê dikin gi dev bigirin, devê ragihandinê bigirin, yanî derî ragihandinê bigirin. Ev sedema gi nahêlin televizyonê piçekî bi hinek heqîqetê dibêje nabe, dibê wek wan bêje. Yanî nemûne Rûdaw serê 80% wek wan digot, 20 wek wan nedigot, ew bîstaya jî neket serê wan. Ji ber vê yekê jî Rûdaw girtin. Her wiha zû di Kurdistan 24 girtin. Û bi vî rengî dimîne îca ma 40 ber wê ev xortê dinivîsînin di mewaqia de wek Sebrî Fexrî û Ehmed Ebdo û êdin ew ê wan bibe berî wê jî Îzzedîn Melle birin û berî wê jî û pê zanin 2016 çi kirin ji biraziyê min Cengîn Elî ku febitalî ev berî gişî berê xwe bidin van xortanê gi dengê millet û êşa millet digihînin ragihandinê he berê xwe dan wan. Di warê siyasî de berê berê xwe dabûn Encûmena Niştimanî Kurdî ku Mamoste Fuad, berî ku em derbasî warê siyasî bin û serkirdeyên ENKS'ê em dixwazin li ser ya ragihandina ragihandkaran bêhtir rawestin. Yanî ji ber çi di dema dawî de piştî bi taybetî bûyerên Hesekê, pêşveçûnên Hesekê û ew rastiyên ku li ser PYD û Qesedê hatine eşkerekirin, helmeta we vê carê li dijî ragihandkar û medyakaran bû. Sedem jê çi bû? PYD di vir de dixwest çi perdepoş bike, çi bigihêne ragihandkarên din? Ew berê jî jê re bûn. Ew berê jî dixwestin vê zextê bikin. Fe piştî zindana Hesekê û tiştê çêbû nabêna wan û DAIŞ de wek pê hesiyan ino Amerîkiya destê piyê wan vekir hinekî dextê bikin û dest pê kirin yanî wela tu carî nesekinandine zulma xwe û û girtina xewçikê xwe lê ji bo Amerîkiya ger vana nêzîkî meclisê ne hûn hinkî nêzîkî wan nebin piştî zindana Hesekê ev rewş istiglal kirin û dest pê kirin bi van karê dikin û wê berdewam jî bikin di baweriya min de heta ge dextek mezin neyê. Baş e mamoste Fuad yanî zarok û wadrevênê ragihandkar dengê wan serkut dike û ser siyasetmedar û serkirde yan wan binçav dike yan wan jî dike zîndanê de yanî di vir de niha Rojavayê Kurdistanê ketiye çi qonaxekê de PYD bi siyaseta xwe doza Kurdî Rojavayê Kurdistanê xistiye çi qonaxekê de. Du beşê vê pirsa te hene. Yek jê Milet wek mişter got talema kesek tune yê di wecihê wan de bisekine û bê êdî bes e û em vêya nema qebûl dikin û bi rengekî çalakî bervaniyê bikin di ber milet de. Milet gaşt hêvîkê ge tune ye. Çi dike milet baz dide. Ji ber vê yekê jî bala xwe bidênê yê herêma kurdî Serê sedî ne kêmî 50 jê derketiye bêguman ne kêmî 50 û ne rejîmê ew herêm tumebaran kiriye û ne tehdeyê hatiye. Ev derketin ji ber PYD'ê reviyane ser wan her şarê gimiş dergo û bi şarê ew ê berdewam bive xelkê derkeve. Eger îro Kurdistan derî veke ya Tirkî derî veke tê nema kesî bibîne, xelkê dev ji malê xwe berde, dev ji erdê xwe berde wê zarokê xwe xelas kin. Mixabin em di rewşek gelekî xerab û dijwar derbas dibin. Tu beşê din tu bê ser pirsgirêka Kurdî, bê guman gelek tesîra xwe da, hişt bi xelkê Sûrî, bi Erebê Sûrî bi vê karê gidikin û Ocalan û Ocalan û Serok Ocalan û çalakiyê Ocalan û çûn herêma Ereba ew dexta dikin. Xist serê xelkê Ereb ge ev Kurd perçebûnê dixwazin we bi talî tu hêvî di wan tune ye illa em şerê wan bikin. Yanî dijminaya çêkir ji me re. Em ne bi hacetê wê bûn. Encûmena Niştimanî karê baş kirin di nav rêkberiya Sûrî de û bawerî bi mafê miletê Kurd dihat û bi hebûna miletê Kurd dihat, lê anha tê xuyakirin dibêjin ino encûmen tu rola wê ew ê tune be, rol ji enfîsaliya re yê, ji pkk re yê, ev jî hişt qediya Kurdî zeîf bibe derecak mezin. Lê di baweriya min de em bi hêvî ne dem ew ê bê guhertin, wilo nema berdewam dike, xaseten piştî ev bûyerê gi anha çêdibin, li Ewropa gi çêdibin û berê xwe dan Ewropiya berê xwe dan Putin. Di baweriya min de ew ê piştî Okranya ew ê berê xwe bidin Sûrî çareseriyekê bibînin di vî warî de. Mamosta Fuat rewşa Sûriyê biya Okranya vegirêde. Mamosta Fuat rewşa Sûriyê biya Okranya vegirêde. Çi bandor wê li ser Sûriye hebe ev şerê êrîşa Rûsya li ser Okranya? Rewşa Sûrî bi Ukrayna girêdayî ne ji îro de, yanî tê bîra min 2014 de di meha 11 de Miaz El Xetîb çû Rûsya wek serokê Îtîlafê û got ji wan re hûn çi dixwazin ji me? Em ne wek dibê eqîda hêza Sûrî a leşkerî diguherin û bitrol û gaz tu aliyatê me tune wê ji we re be û 50 sal em û we dost in em ê berdewam bikin. Ev pirsgirêkê xilas kin ji me re me çîroka me Esedê hîna wê çaxê Rûsya neketibû Sûrî. Bes wê çaxê Rûsya ketibû Qirim. Putin Lavrov ji Miaz El Xetîb re dibêje divê tu ji min dixwaze û bi suxriye ji lê vedigerîne. Divê tu ji min dixwaze ez ji ter pirsgirêka Sûrî çareser bikim û a Okranya bimîne. Yanî ji roja roj bi hevdû girêdayî. Îro heger ev dexta li Rûsya li Okranya çêbibe eyna dextê wê li Sûrî jî çêbibe. We bi telê ew ê Ma berî Okranya û piştî Okranya ew ê ne wek hevdû bin. Di wê dera de pkk ew ê hesim bike. Wek ge anha xuya yê pkk mehsûm e di kêleka Îranê û Rûsya û rejîmê yê. Ev hatî zelalkirin. Ev heya ew ê nema bê qebûlkirin ji Amerîka ge PYD û QSD li ser du şirîta bilîzin. Bi şev bi pkk re ne û bi ro bi Amerîka re ne, ew ê nema bê qebûlkirin û ji xeyrî wê jî ew ê ji Rûsya jî neyê qebûlkirin di hundirê Sûrî de bi kêfa xwe bike bê li Ewropiya û li Amerîkiya gudarî bike. Ez bêm em ketin qonaxek din lê du meh sê mehê din ew qonax ew ê ber bi çav bibe. Eger ev tiştana bimînin berdewam wek anha heya îro miletê Kurd Ew ê di Sûrî de serê 70% ew ê derkev derve, yextiyar mextiyar ew ê bimînin, ew ê tu rola wan tune be, pirsgirêka Kurdî jî bi wê qederê serê 70% ew ê biçelmise. Gelek spas ji bo mamoste Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî yê Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriya ku tu min re bûyî. Şandeke Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bi boneya dehemîn salvegera terorkirina şehîd Nesreddîn Berhik serdana malbata Berhik li Ewropayê kir. Şande PDKS'ê ji endamê Polîtbûroya PDKS'ê Nafeh Beyro û her du endamên Komîteya Navendî Ebdulkerîm Hacî û Mihemed Se'dûn pêk dihat û ji aliyê malbata şehîd Nesreddîn Berhik ve hatine pêşwazîkirin û malbata Birhik tekez kir ku ew ê li ser rêbaza Mela Mistefa Barzaniyê Nemir berdewam bin. Xwecehiya Rojhilatê Qamişloya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê salvegera koçber kirina bavê netewa Kurd Mela Mistefa Barzanî vedijînê. Xwecahiya Rojhilatê Qamişloya ENKS'ê vexwendinek belav kir û tê de ragihand ku wê roja sêşemê demjimêr sê esrê 43mîn salroja koçberkirina bavê netewa Kurd Mela Mistefa Barzanî li nivîsgeha Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li bajarê Qamişlo vejînê. Ji aliyê xwe ve xwecihiya Rojhilat û Rojavayê Hesekê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê wê salroja koçberkirina Barzaniyê Nemir li bajarê Hesekê vejînin. Di vexwendineke giştî de xwecihiya Rojhilat û Rojavayê Hesekê ENKS'ê ragihandin ku wê roja yekê Adarê 2022 ê demjimêr sê piştî nîvroyê li Nivîsgeha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Hesekê 43mîn salroja koçberkirina Barzaniyê Nemir vejînê. Herwiha bi boneya derbasbûna 43 salan bi ser koçberkirina bavê netewa Kurd Mela Mistefa Barzanî vexwendinek bo vê boneyê ji aliyê xwecehiya Til Temr û Zirganiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê hate belavkirin û tê de ragihand ku ew ê 43mîn salroja koçberkirina Barzaniyê Nemir roja Sêşemê yekê Adara 2022 an demjimêr du û nîvê Piştî nîvroyê li nivîsgeha Encûmena ENKS'ê li bajarê Til Temrê vejînê û vexwendin giştiya. Herweha li bajarê Tirbespiyê Rojavayê Kurdistanê xwecihiya Tirbespiyê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê civîneke asayî li dar xist. Di civînê de endamên Encûmenê rewşa siyasî li ser qada Sûriyeyê bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî û helwêst û nerîna ENKS'ê derbarê dawîn pêşveçûn û pêşhateyên ku li ser erdê têne rûdan gotûbêj kirin. Herwiha helkeft û çalakiyên meha Adarê û mîkanîzma encamdana van çalakiyan bi rêya avakirina komîteyan beşê dinê wê civînê bû. Herwiha doh jî Encûmena Xwecihîya Dêrikê ya ENKS'ê ji aliyê xwe ve civînek li dar xist û tê de rewşa Sûriyê û deverê bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî gotûbêj kir. Herwiha di civînê de li ser rewşa rêxistinî bi giştî û çalakiyên meha Adarê rawestiyan. Encûmena Xwecihiya Serêkaniyê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê civîna xwe ya asayî li dar xist û tê de jimareyek mijarên girêdayî bi rewşa Rojavayê Kurdistanê ve gotûbêj kirin. Îro Îro Yekşemê li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê Encûmena Xwecihiya Serêkaniyê ya ENKS civîna xwe ya normal li dar xist û tê de rewşa rêxistinî û dawîn rewşa siyasî li Rojavayê Kurdistanê Serdana her du şandên ENKS û Bereya Aştî û Azadiyê bo Mosko, hevdîtina ENKS'ê bi şanda Amerîkî re gotûbêj kirin. Herwiha li ser gefxwarinên Tirkiyê bo ser deverên Kurdî jî rawestiyan û di dawiyê de tekezî li ser yek helwêst û yekrêziya nav mala Kurdî kirin. Welatiyên Ukraynayên li Herêma Kurdistanê dimînin xwenîşandanek li pêş UN li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê li dar xistin û tê de nerazîbûna xwe li ser êrîşa Rûsî beramberî welatê wan Ukrayna dane diyarkirin û gotin ku divê welatên zilhêz weke Amerîka û welatên Ewropayê bi erkê xwe yê mirovî rabin û şer rawestênin. Bi vê awayê em gihiştine dawiya bultenê berî bi dawî hatinê dubare ser nûçe. Şandeke Encûmena Niştimaniya Kurd û Partiya Demokrata Kurdistan Êran rewşa Kurdistana Sûriyê gotûbêj kirin. PYD di siyaseta binçavkirinê de berdewam e û hîna çarenivîsa her sê nûçegihanên RK û Radyoa Rêbaz di zîndanên PYD de nexuya ye. Enekese wê roja koçbarkirina Mele Mistefa Barzanî roja yekê meha sêyan vejînê. Çaremîn roje û êrîşa Rûsya bo ser Okranya berdewam e. Her şad bin.